Selamu aleykum ve rahmetullah. Mamosta Behzad tu baş înşallah. Mamosta bê zehmet pirsiyarek me hebû. Hukmê zelamî çi ye eger haşa ji piştê biçîte dev xêzana xwe. Gelek caran nûke nav xelkî de belav e dibêjin eger meselen zelam vî karê biket mahreya wê dikevît yanî êdî xêzana wî namînît ka ya tiştek bo vê heye û guneha wê çend e hukmê wê çend e yanî hukmê wî çi ye we barakallahu fîkum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barakallahu fîk. Heyakallah bira. Mexseda te eger ji vê çendê ve bîtin ku çûna devjinkê ji cihê derkeftina destavastîr. Ev henê şerîetê de yek ji gunehê diyalekê mezin e. Ji çi ev karê henê di wextê bênivêjahiyê di jinê de bît yan jî di wextê paqijiya wê de bîtin. Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam lanetê li wî kirî yê vê karê henê diketin ya gotî mel'ûnun men ete imra'eten fî duburiha. Yani ew kes yê dîr e wan jî dîrê xistiye ji rehma Xwedê ew ê bihête dev jinekê ji ev jina henê kî bît hevjîna wî bît kî bîtin fî duburiha ji cihê dest avastîr ve. Ew henê heram e û xetera wê ya mezin e gerek zerarê te leşî û yê sihetê û saxlemiyê jî tê de hey bo her du layena. Diğer hindek û gelek ji hevjîna yanî jinka qesda min fitrata wan ya paqij e ev çende henê nevêt bes yê hey zalam dê tehdîd û gefên talaqê diketeke guhê xwe nede tê. Hindekê din jî hema jinkê dixwe bi ser de diben ev vê çendê ku dibêjtiya helal e û pajan jî şerm diketin pirsiyara ehlê ilmî biketin. Taban ev henê yek ji gunehê gelekê mezin e û ya xeter e. Gelek yanî zerer û ziyanê tê de hey. Ji ber hindê hatê heram kirin. Xerabiyê tê de hey. Wekî İbn Qayyim rahimahullah behs ketin Zadul Maad de. Ew dibêjin yanî ev karê henê bo çi pêxembera an jî li ser ezmanê çi pêxembera nehatiye helal kirin ebeden. Got ma eger tu sehkê jin ne ya durist e însan biçite dev wextê ku bênivêjahiya de bît. Cihê helal jî çênabîtin. Çünkü ya bênivêjahiya de eziyet e. Eger ev eziyet bît û cihê helal û çênebîtin pa tu çi dibêje li cihê ku pîsatî jê derdikevîtin pitir dê mefsedet tê de hebîtin û pitir dê bîte eger ku nesil vêja nemîntin hema bîte rêk bibîte ew şinikê ve û gelek xelkî yani bu egerek vê rêkê derbas bûyne biçîka û cihêla weliyazu billah ku vî karê henê xelet digel wana jî bikin. Taban xerabiyê tu ev e heqê jinê li ser zelamî ku ew mafê bide tê ji nivînê ji cihê durist de ew jî şehweta xwe di helalî de biqetînîtin. Ema eger vê rêka henê zelam hate dev hingî hewceyiya wê bi duristahî naqetît û vê çendê jî meqsûd û merema zewacê pêk nayêtin ew tiştê zewac ji ber wê hatiye danan. Û her wisa ev cihê henê bo vê çendê nehatiye duristkirin. Ew vê çende hatiye din yê ji hikmeta Xwedê Teala la didetin. Her wisa ev e zerer û ziyanê tê de hey bo zalamê bi xwe jî. Heta jîrmendê dixtora jî berê xelkî ji vê çendê didene paş. Bîte zerer ku ew ava yanî ew ava li ewretê însanê de hemî bi duristayî neyê kêşan û derkeftin ziyanê bigehîn tê. Her wisa ev e wekî me gotî cihê pîsatiyê ye. Çênabe zelam yanî xwe danê tebîetê paqij û yê saxlem berê xwe bidete evî cihê henê. Û ev yek ji mezintirîn egerê nemana nîmeta ye û hatina nîqmeta ye. Û ev însan hevkevîte te bi emrê Rabbil Alemîn de subhanehu ve teala û dîr bîtin ji rehma Xwedê Teala. Her wisa ev karê henê şermê jî def însanî betin û şerm jiyana dila ye. Wextê ku dilî şerm ji dest da hingî tiştê pîs dil def yê paqij bît û yê paqij dil def yê pîs bîtin hingî vija dê bes fesad û xerabî jê derkevîtin. Ema nisbetî layê diyê pirsiyara te kanê bîte talaq an ne. An jî yeker weker di jinka wî jî çît ku taban eva belav e di nav xelkî de. Eve çi delîl ser vê çendê nînin, jinka wî her dimîn din bûyî jê naçîtin nabîte telaq. Îlla hindek ji ulema dibêjin eger kesek berdewam vî karê henê biketin jina wî mafê hey daxwaza telaqê biketin. Tiştekî rewa û şer'î ye bo vê jinê daxwaza telaqê bike çunke vê fasiq e, kiryara xwe yê zerer û ziyanê digihînte vê jina henê. Û li ser jinê ye berî vê pêngava pavêtin yanî evî zelamê henê nesîhet biketin bîra wê bîra wê bi Xwedê Teala û sizayê Rebbil Alemîn bînte ve û ew kesê hudûdê Xwedê Teala dibezîntin û eger zelamî tewbe kir ji vê çende henê hingî çi mane tê de nine jin bimînte digel û hewce naketin eqda wana bête nikirin ve. Barakallahu fîk.